Va sê deana di va riyan de me terkine berî fitaran. Û li va hedîsan guhdarî ke çiqas Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsine xweş ser mehê rojê dibêje gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsine ser mehê rojê dibêje ezametê mehê rojê em va hedîsan bibîsin gelê misilmanan. Rojiya me dar e. Xwedê Teala di Quranê ezîm de dibêje eyyamin me'dûdat rûne têne jimartin. Got heger jî hatine jimartin wê biqedine gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê qapiyak di cinnetê de heye nêvî xwe Reyyan e. Kî dikevinêkî? Xwedî rojî dikevinêkî. Dibê Xwedê Teala rê qiyametê dibê eyne saîmûn ka ê hane rojî digirtî. Gîr radibine ser xwe ewna darine vê cinnetê derbase vê cinnetê dibin ew qapiya tê girtin ji wan pêva kes nakeve wê cinnetê gelê misilman. Ewna kî ne? Ew ê rojê xwe rast rojî bû. Em e niha ser wan şûrê bikine gelê misilmanan. Xwedê Teala me ji wan bike. Ew ê di wî qapî reyan ra darine we cinetê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Dua es-saim la yurad. Duayê yê hanê însanê rojî venagere cem Xwedê Teala. Ser fitaran bûyî, fitara te danê pêş te, dua xwe bike bi xuşû, bi dilekî hazir, Ya Rabbî tu min dûre arê cehenemê xe. Ya Rabbî tu nimiya min û îbadeta min ji min qebûl bike. Ya Rabbî tu min af ke. Va sê dua me terkine mehê rojî gişkî. Ya Rabbî tu min af ke. Ya Rabbî tu min dûre arî cehenemê xe. Le'enno Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Xwedê Teala şev şev mehê rojê gişkî Xwedê Teala hinekan ji arî cehenemê azad dike. Wana xelas dike. Dûre wan dixe. Xwedê Teala me ji wan bike. Û ya Rabbî tu min af ke. Ya Rabbî tu min îbadeta min, Qur'ana min, ku min çi îbadet ji te re kirî mehê rojê, tu ji min qebûl bike ya Rabbî. Wanî tu vê duayê bêje gelê misilman. Dayê te ve nagerin. Xwedê Teala li cem xwe qeyd dike, yazmîş dike gelê misilman. Di hedîsa dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Xwedê Teala dibêje emelê binî Ademan gij wî rê, rûcî ji me rê. Ez kê ecrî rûcî cihê pê dime. Rûcî jî te dûre tiştê xerab dixe. Dibê heger ku hûn ev rûcî bûn meqehin, teng mebin, şorê xerab mekin. Got heger kesî we re dawî kir bi înnî saîm înnî saîm ezî bi rojî me ezî bi rojî me. Pêxember aleyhî selatu weselam dê bi Xwedê got rihî min desta ew bînê xavê got ji hindirî însanî rojî tê rê qiyametê li cem Xwedê Teala ji misk û emberê çêtir e. Xwedê Teala ji misk û emberê çêtir e. Ji misk û emberê çêtir e. Ew bînê xavê got milet jê re hesiz dibe. Jî aciz dibe. Li dinyayê li cem Xwedê Teala ji misk û emberê çêtir e. Geşto ji misk û emberê ne çêtir bê û însanî girtî ji tirsê Xwedê Teala re girtî. Heta tu ji wan însana bî, te rocî girt bira guhê tê bi rocî bin, zimanê tê bi rocî bê, te her derê tê bi rocî bin gelê misilmanan. Got heger te rocî girt, te dawî kir, te xeber gotin, te teng bûyî, te milet re girte hevde, Pêxember aleyhî selatu weselam dê hinek hene rociyê wan tîbûna wî û birçîbûna wî jê re dimîne. Xwedê Teala me ji wan neke. Got heger te xwe dûre heramê nexist, dûre tiştê xerab nexist, tîbûna te û birçîbûna te ji te re dimîne gelê misilman. Mehê rojê meha sebrê ye ke sebir kî. Ser tiştî rindî, ser taetê sebir kî. Ser yekî bi te re tiştek bû sebir kî. Her tişt sebir gerek e. Înnema yuweffes sabirûne ecrahum bixeyrî hîsab Xwedê Teala dibê Xwedê sebrê bê hesab kê herine cenetê gelê misilmanan. Rojî Quranê şefaetê ji te re dike rê qiyametê. Rûcî dibî ya Rabbî sebî xatirî de tî û birçî bû ya Rabbî xwe dûre tiştê heram xist ya Rabbî ez hatime jê re şefaetê bikim arî cehenimê dûre wî xim ez hatime jê re şefaetê bikim arî cehenimê dûre wî xim Quran dibî ya Rabbî xew xwe dihêriman radibû Quran dixwand radibû dihat Quranê guhdarî dikir ya Rabbî zikrî te digot ya Rabbî Qurana te dixwend ya Rabbî ez hatime jê re şefaetê bikim ya Rabbî tu arî cehenimê dûrî xim ya Rabbî tu arî cehenimê dûrî xim Fe ya Rabbî tu rûce me û îbadeta me ji me qebûl bikî me bikê ew însanê ku te rûcê wan taeta wan û îbadeta wan ji wan qebûl kir me bikê ew însanê ku te rûcê wan. Taeta wan û îbadeta wan ji wan qebûl kir.